Xêra me vê silsilê me dest pê kir. Manî sibo heger gi kesekî ji me pirs kir, heger kesekî heto fetrok dirêj derwis bî çû ser Facebook, ser YouTube, manê zonibê ji miletê me Mette kî ye, Mirqos kî ye, Lûqa kî ye, Yuhenna kî ye. Yanî bi me re hat dengkirin gotin çor încîl, çor încîl cem wane ne încîlik. Hev wexte em ser vê mewduano bielmin. Em zanibin Încîl Mette çi yonê Mette, Mette kî ye, şexsiyok ostorî ye, şexsiyoko rost e, şexsiyok yozmîşkir e di terîx de, şexsiyoko bes bes honokî hotiye no vî gindê zekrandin. Mirqos kî ye, em çi ser vê kes zanin, terîxê kinîsê ser vê kesê çi deng kir, ji ku derê bû Mirqos, kîjan terîxê Încîl yozmîşkir. Emîn. Û em giştin Lûqa. Em giştin Lûqa. Û ez dibêjim her kes ji me mesûl e, her kesek ji me mesûl e. Wextê em şûrê Xwedê dibîsin sibo êşta were pirskirin. Ê bê Xwedê kê kesek heye nûvêgên de çi ye? Încîl Lûqa, Încîl Mirqos. Heger gi te gul wazêno bê û te zonibê tê heq bi vê şexsê gênê. Bes gino Elmê dikim em gindi hin do nakin. Emîn? Yanî her kesik ji me, her kesik ji me Xwedê eşxos noşta ro dişînê û şita pirs dike. Dibêje gereke lowî min qîzê min runohiya alemê bê. Ha Mesîh got çi? Entum entum nûr el alem. Gerek wextî xelk were cem we, xelk bi we ro denkê vê runohiyê bibînin û ne bes vê runohiyê bibînin, dikane bi vê runohiyê bi xêncî xwe gînê jî. Rojit pêş heta vê tiştkê li Efrîn çêbibê. Xelkê were ca me û bibêje xêr e, çi sebeb e? Xêr tu diçû kinîsê, manê çi tu diçû kinîsê? Xêr e te îmon kir. Wê çoxê li me dimîne, em konibin heq bi vê şexsê ginin ew no. Emîn? Em giştin Încîlê Lûqa. Hûrû em kê terkîz kin. Ser Lûqa, kî ye Lûqa? Xêr e no bigin di Lûqa ye, Lûqa ji ku derê ye? Û Lûqa çi vê ro çêbî heto Încîl yozmîş kir, cinsiyê gindi çi ye? Em kê ser Lûqa terkîz kin û heftê tê bi nametî Xwedê em kê têkefin Încîlê Lûqa kûrtir. Emîn? Emîn. Bi rastî min enwanek ji waaz ro dîno, ji Încîlê Lûqa ro. Wextê min tehdîr dikir ji Încîlê Lûqa ro, min ser vê şexsî, min cimlok yozmîş kir û wê cimlo wextê kesik li heq digerê. Tebîetê şexsekî li heq digerê di nav alemekê de tiji telîm, tiji diyanet, tiji teşwîş. Ji bîr meke, Îndema yebhes el însan an el heq, wextê însanek, wextê mirovek li heq digere û em êna ku vê tişt di şexsiyê Lûqa de bînin. Çar ayet esasî hene destpêkê Încîl Lûqa, ez dixwazim ez bixwînim. Di muqeddîmê de çar ayet hene Lûqa pê dest pê dike di Încîlê Lûqa de û ez kê pir biftilim vê çar ayet. Lanî vê çar ayet esasê Încîl Lûqa ne. Heger gi te here ayet yek Lûqa e'lan dike û dibêje İz kanu kesîrûn qed exezû bitte'lîf qisset fîl umûr el-muteyeqqine indena. Kema sellemeha ileyna lezîne kanu minzul bid'h muayinîn yonê şayfîn ve xuddamen lîl kelîme. Ayet sisê dibêje Re'eytu ena eydan îz qed tetebba'et kul şey minel ewwel bittedqîq ena ektub ale tewalî ileyke eyyuhel ezîz Sewfîlos lî te'rif sihhetel kelam elezî ulimte bihî. Hino bi kelîmatin besît hedefê hedefê Încîlê Lûqa, Lûqa ji keskî re vê rîsalê yozmîş dike no vî gindi Stewfîlos e, manê vê mizgîniyê pê gînê ino Încîl na batêl e, tiştê min pê îman kirî na batêl e û ne bes vê re dibêje, dibêje min her tiştek min yozmîş kir min bi tedqîq yozmîş kir. Û berî giyo tu zanibê ino Lûqa ne kesekî ummî bî, kesekî xwende bî, kesekî museqaf bî, em ser vê şexsê deyn dikin, û Lûqa bi xwe tuxtir bî. Încîl bi Lûqa re dibêje Lûqa a-tabîb. Bi xwe mehnê tuxtir bî, bi xwe însanekî waî bî, însanekî museqef bî, însanek xwendî bî. Ne însanek kesekî gende tebşîr kir û xelos û got okey yala ez kê Încîl Lûqa yozmîş kim. Okey? No, ne honakî ye. Ji ber wê wextê Lûqa di zemanekî de mezin bî, Ne bes got heger kol û bavê min çi diyanetê wan çi bî yala ez kî jî nefs dêk bavkê min çû bîn yala ez kî jî bi pê wan kefim bi pê wan herim lê Lûqa li behs kir ser heq û wextê heq dî bi pê heq ket. Ne bes dî heger Lûqa nirîn zonîbû heq zonîbû û bi pê neketibû menoko ser Lûqa dey nedikir. Amîn. Ez fikra didim te, mulexas didim te ser Încîlê Lûqa. Û hîro ez dixwazim ez pirsekê pirs kim. Çû tu zanê, çû tu zanê te heq nas kiriye? Çi tu bi çi rêk zanê te heq nas kiriye? Wextê tu bi kesekî re dibêjî ez bi vê tişt îman dikim, tu çû zanê rast e? Tu çû zanê tu muqtenî e tu bi vê tiştî? Sualê din, hel bes tu muqtenî manata vê tişt rast e? Hel heger gi kesek bi tiştekî muqtenî bû manata vê tişt rast e? Hindê jî muqtenî in bi tiştê pê îman dikin. Rast e? Eşxosê çêlê îbadet dikin hew jî muqtenî in û ne bes wanokî delîlo tînin ji te re, berahînan tînin ji te re, divê ev vê tişt muqtenî im. Hel her tiştek em pê muqtenî bûn. Mana to rast e? Ez dixwazim tu ji xwe pirs dikî. Tu çû tu zanê te heq nas kiriye. Her kes ji me ano ser xwe bifikire. Tu çû zanê te heq nas kiriye. Delîl ê cem te çi ye? Te çû zanê te heq nas kiriye. Û bi rastî vê pirs vê sual ne noko em pirs dikin lê ber vê bi hezar salo xelkê pirs dikir. Û gotinoko derkefê şor'ê û tu kesek bibînê, kesek misliman bê û tu jê pirs kê, tu bêjê tu difikirê tiştê tu pê îman dikê heq e? Ekê bi te re bêjî çi? Ez zanim caw pir hênik e, okey? Qaê kinîsê pir hênik e. Okey, min re terkîz kin. Heger tu kes derve bibînê û tu mikrofon ber devî didê û tu bibêjê tiştê tu pê îman dikê heq e? Ekê bi te re bêjê çi? Ti deynokê serî xwe bilî bes ez zanim tu bi min re ye te xew neke. Erê sah? Kes te re nabêje ena ser heq e. Tu kesekê êzidî bibînê tu bibêjê tiştê tu pê îman dikê tu muqtenî e ekê te re bêjê çi? Erê. Tu kesek sinî bibînê ekê te re bêjê erê. Tu kesek şîî bibînê ekê te re bêjê erê. Tu kesek mulhid bibînê tu jê pirs kê ekê te re bêjê eslan heq tune ye bes tiştê ê ez muqtenî im ez Xeber didim. Bes ne li enî hew muqtenî manato heq e. Emîn? Wî mirone? Û mumkin te ser Facebook te tiştekî diqulbîne te dibêjnê hezar like honiye. Bes te vê dengkirin ne muqtenî e. Bes hezar kes bi pêgên diketî. Ne li enî hezar kes bi pêgên diket manato vê tişt duxirî ye. Yanî em ne li ededê follow digerin heger hezar kes bi pê vê kes ket ma'neta vê kes dûrî ye. No. Û ceme ceme burhan heye, ceme delîl heye. Ji ber wê ez dixwazim ez bibêjim Lûqa vê şexsiyê em ser gedê deyn dikin û kesê Încîlê Lûqa yo zimîşkiriye vê keso ji bajarê Antakya bî. Okey em ne ser bajarekî deyn dikin Google gên di nasnokê. No hecano çîrokin me kirmanco hene tên xeberdan tu dikefê Google, Google gêndiyo no snokê. Xêre li enî çêkirî ye, usturî ye. No bes wextê tu noko tu li têkefê Google, tu têkefê terîxê, tu here terîxê kinîsê bixwînê tê sekê belê Lûqa ji Antakya ye û Antakya berê ê Sûriyê bî û noko te re dibêje li wîlayet Hatay li Tirkiyê ser hudîd berê ê Sûriyê bî bes paşê Tirkiyê vê erdno birin. Emîn û û bi xwe Lûqa ji wê bajarî ye. Ne bes wenokî di zemanê Antakya de wextê Lûqa di vê bajarê de diîşî bi rastî bajarek tiji bû ji seqafet. Mumkîn nako em difikirin bajarê em tê de diîşin seqafet pir in. No di zemanê Lûqa di Antakya de diîşî Di felsefe tebîn, di diyane tebîn, di qewmiya tebîn yek ê Roma û yek jî ê. Yalla ya şatirê ne Încîlê Lûqa birin. Di hedaret hebîn, di hedaret mekin hebîn. Ha? Dengê xwe rok eywa wa wa. Yak Romanî û yak Yunanî. Û ne bes wanokî û azam felasîfê û azam ulema û azam tiştê pê asatîr ê pê deyn dikirin û azam diyanat û azam îbadê ê wesenî û ê îlah Artemîs û filon û vanid marûf gîş ku derketin gîş wi derê derketin. Menba bî ji seqafat û rivê bajara û vê şexsiya Lûqa di ku de mezin bî? Di wê gundê de, di wê bajarê de mezin bî. Ne bes wanokî, bajarek tiji bî bi diyanet, bajarek tiji bî bi ulema, bi bes bi min re hana texeyel kin, bi vê sûret bi min re bibînin, di her şarekê de mabedek heye. Hev filon diyanet, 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 hev filon diyanet û her kesek bang dike dibêje heq li cem min e. Her kesek bon dike dibêje heq li cem min e û ne besano û her li sohokê kesek sekiniya alim e, feylesûf e, bi bi tişt bi Xwedê îman nake, mulhid e, berahîno tînê dibêje hono ulema hono kî dibêjin û nizim xelîqa hono kî dibêjin. Bajarekî ne hindik e. Ez xwe sê ser hedaretê Yunan û Roma xwendine rind fehm dikin ez dibêjim çi. Û heger ku te nexwendiye tu kanî herê bes ji Google pirs kê bibêje ez dixwazim ez çîçikê fehm kim ser Roma û ser Yunan. Ser hedaretê Yunan. Heta novî Luqa novikî Yunanî ye. Ne novikî erebî ye û ew ibrî ye. Emîn? Û bi rastî di ortê vê di ortê vê diyanetno de, di ortê vê telîmê de û her kesek bon dike dibêje ê min rast e wek tu nika dikevî Facebook, tu dikevî TikTok. Yek bi ehlamo îman dike, yek bi sihrê îman dike, yek bi kinîseyê îman dike, yek bi hicêbo îman dike, yek nizam bi çi îman dike. Her kesek bi tiştî, her kesek dibêje heq li cem min e. Her kesek bon dike dibêje heq li cem min e. Û bi rastî vê tuxtiro, vê şebo di ortê vê hedaretê de mezin bî û di ortê vê hedaretê de xwend Ne ji miletê Yahûdî bî, ji bîr mekin, Lûqa ne ji miletê Yahûdî ye, ne ji şe'bê Xwedê ye û ne ji dew du şogirto ye. Ne tilmîz, ne tilmîzê dew du şogirto ye. Û Lûqa ne ne carekê Yesû bi çavo dî. Vê ro nemeşî, neçûyî mucîzetê di Yesû derse nekirin. No, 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 no. Mêrik xeber dê dibêje, Ena ji miletê Xwedê me, ena Yahûdî me û ena şogirto me û ne min carekê Yesû bi çavo dî û ne bes wano. Lê teşbîh, Lûqa teşbîh me her kesekî dibê vê sibê em ser vê şexsî deyn dikin. Nizanim bi çi tonî em jî honokî mezin bîn. Em jî honokî mezin bîn. Dêk bavkê me bi me re gotin hîn em çiçik bîn bi me re gotin Xwedê honokî honokî dibêjê û me serî xwe hezond. Em hatin Libnanê, me dî kesek ber timsalê Meryem îbadet dike. Hev rostin lê em rostin. Me dî hinek derin cem Mar Şerbêl. Me dî hinek derin cem Şêxo. Me dî hinek derin cem Nasid Hecêbo. Her kesek bes tu ji xwe pirs dike heq li ku ye? Her her carna jî tu şexsiyan tu naxwaze ser îmanê xwe behs ke manê çi? Manê şek bi te re çênabe. Her carna kesên suala ji me re pirs dike dibêje tu di dilî dibê. Eceb ê wî rost e lê ê min rost e. Feroxek heye, feroxek heye. Heto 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 li ber me eleman din wextê em çûçik bîn dibêje nameşe te her tiştek ser Xwedê pirs ke. Tu zanî xêr e? Manê şek bi te re çênabe. El'imyênî. Çavê xwe bigir û bibe ya ya Reb sitra. Bes no. Îmonê Mesîhî bi me re wa nabe. Îmonê Mesîhî dibêje Xwedê aqil da me û Xwedê dil da me û tu îxtiyar dike û heger ku tu mutewadi'h bî û tu ji vî Xwedî bixwaze heq pêş te ke ê heq ji te re î'lan ke. Ê heq ji te re î'lan ke. Emîn? Û bi rastî em ke kurmanc em şorekê dibêjin bes Lûqa vê şor negot. Lûqa negot Diyonetê dêk bovkê min çi bûyîn ekî jî li pê wê Diyonetê here. No. Lûqa vê tişt negot. Û di heyatê Lûqa de vê tişt tune ye. Lê Lûqa fehm kir got ez konim efkaro. û teqlîd ji xudanê xwe rokim, ji aîlê xwe rokim, bes ez nikonim heq. Yanî ez nikonim, ez nikonim heq ji dêk bavkê xwe ne wirsê ye. Tu zanî heq çi ye? Heq tu keşif dikê û heq tu pê dikefê. Tu no, tu, tu nikonê bêje wela dêk bavkê min heq vê re ne, yalla ez jî wekî wan. No, no, no. Wek pir kes heye novê me noke novê ez kurmanc im bes novê min ê erebo ye. Xudanê min muqteni bî bi novê min no. Manê filon naqherê û filon naqherê. Yalla ke çi bê. Î din em ê ew fî xoş lêkin. Bes no ne honokî ye. Heq ne honokî ye. Heq ne honokî e'lon dibê. Emîn? Emîn? Û ji vir do dest pê dikê Încîlê Lûqa. Ji vir de dest pê dike Încîlê Lûqa. Ez dixwazim ez wînim bîrê te Lûqa di di vê bajarê de mezin bû, di nav felsefê de, di nav ulema de, di nav diyanetê de, di nav nizam tarîx de bes Lûqa tu nizanin çi kir? Xitoyekê dest pê kir, behs kir. Lûqa behs kir. Ji bîr mekin Lûqa umemî bî, me got ne ji miletê Yahûdî bî, ne ji miletê Îsraîl bî, Lûqa umemî bî, umemî bî yanî ne ji şebê Xwedê bî, ne ji Yahûdiya bî. Emîn. Û Lûqa qerar kir ino mesîrê min ne milet hukum dike ez kê çi bibim. No no Xwedê aqil daye min, Xwedê dil daye min, ez kanim behs kim, ez kanim ji wî bixwazim û hew kanê ji min re e'lam bike. Û bi rastî Lûqa didî, Lûqa didî li Horetê çû bi hevdu re deyn dikin û munazarata do tên. TikTok tune bî, bes wî didî li Horetê. Hew dibêjê diyanetê min rast e, hew dibêjê diyanetê min rast e, hew diyanetê min rast e. Bes bi rastî li toliyê, li toliyê digihîştin mecalekî îşarak, istifham mezin hebî. Wek wî noko dibînin yekî mesîhî û yekî misliman bi hevdu re deyn dikin, toliyê radibin hevde. Paşê, paşê, paşê toliyê, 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 toliyê nîqaş çi dibêje, toliyê nîqaş çi dibêje, hew dibêje pêxemberî te wana, dibêje pêxemberî te wana. Hedîs hot girtin. Hedîs hot girtin. Hîra dixwazim tu ji xwe pirs ke. Heq çi ye? Heq tiştê ez pê muqteni'im? Hel, hel bi rastî min heq nas kiriye? Û tişkê pirs ke dibêje înşallah, înşallah dixure bê ya Rebî te xêre. Înşallah Xwedê me bi feykirin nade. Heta eşxas êlmê dikin, rojiyê digirin û filan. Dibêje tu sedî sed tu miteekê de tu kê Xwedê bînî? Ya Reb ya Xwedê, ya Reb înşallah. Kes nizanê. Kesik nizanê. Bes ez dixwazim rastdar bêjim ne her tiştek em pê muqtenî bîn mana te duxirî ye. Û ne her tiştek tu pê muqtenî a mana te duxirî ye. Kesik tê pîşê te tiştekî din deyn dike te dibêje te em ez îqna kirim. Te reyê min xeyr in. Ji ber wê îman û îqtîna ne yek e. Qenaa tiştek e, îman tiştekî din e. Îman ew heq ê Xwedê elan kir û xêncî wê heq tune ye. Bes qenaa fikrê min ser tiştekî ye û kesek tê tiştekî din ji min re xeber dibêje a no no te ez te ez qenaet kirim. Wekî pir kes heye tê kinîsê dibêje min qenaet ke. Ne îşê min e te qenaet kim. Îşê min e ez heq xeber dim Û tu hera tu qebîl kî lê tu qebîl nakî. Û însanî Xwedê nas dike û însanê dixwaze Xwedê nas ke nabêje xelas ez honokî mezin bîm û ez ê honokî bimirim. Tu zanî çi dike? Behs dike, pirs dike û teftîş dike. Digere, pirs dike. Lenî Xwedê ge heq heq e, meroj heq natirse. Heq heq e, meroj heq notirsê. Û bi rastî mumkîn pir eşxas jî hene bi salo, bi salo, bi salo li rêkê dûxri bigerin. Bes belkî paşê tu rêkê tu tê de digerê rêk şoş bê. Mumkîn behsê te tu bi dirêjî bidê, tu bi dirêjî bidê, tu bi dirêjî bidê bes paşê mumkîn dîsa rêkê te şoş bê. Hiro înternêt heye. Tu ji efkor in. Hûr û pir kitob heye û pir kes heye fikrê xwe dide û wîn dibînin û her kesek dibêje fikrê min dûxrî ye. Her kesek, her kesek. Û em pir dibîjin hevalên me hene layîk doniyê min vê tişt eciband, min vê tişt eciband, min vê tişt eciband. Bes hûr û ez dixwazim ez pirs kim. Hel tiştê ê hevû ne ne şirît eliqî ye okey. Em karin qisa bikin qisa tê ê Lûqa ji me re şehadeliqê dike. Hel tiştê ê ez pê muqteni hew duxriya lê heq tiştê Xwedê elon kirî di şûrê xwe de hew duxriya. Kijan duxriya. Ez ji xwestin tên kinîsê em dibêjin şûrê Xwedê anokî dibêje dibêje ena ena muqteni'am. Heq ne tiştê tu pê muqteni'a. Heq çi ye? Heq şûrê Xwedê ê elon kirî hew heq e. Emîn? Hûra dixwazim ez em her kes ji xwe pirs ke. Tu li heq digere? Ez xwesê li me sêr dikin tu li heq digere? Lê tu dixwazê tu şûrno bibîsê tiştê tu pê muqtene ez te re bêjim layk. Pir ez xwest netin kinîsê wîn zanin xêr e? Lenê kinîse ne gor mezecê gêndiyo ye, ne gor fikrê gêndiyo ye. Dibêje kinîsê ev birîn kirim. Lenê bi min re got Tiştê te pê îman dike, tiştê te pê muqtenia te pê îman dike ne waya. Dûrê kinîseyê ne teyîd ke, ne te teşcî ke tiştê te pê muqtenia. Dûrê kinîseyê heq ji te re elon ke, şûrê Xwedê ji te re elon ke. Bi te re bibêje ne her tiştekî te pê muqtenia maneta duxrî ye. Her car niha ye di malê me re de, di malê me re de ê min fikrê min ev tiştekî qenaetim jinê min pê nerozî ye. Jinê min îxtîlaf bi min re dike. Wele kîf wextê em ser îmanê deyn dikin û ser Xwedê deyn dikin. Û no her cor no hêke min cemile yanî em rind dikin. Te jî pê qenaet kiriye? Erê. Te pê qenaetê xwe te pê honiye? Bes hoj vê şûrê hev vê şûr ne dûxiriye. Qenaa û îman vo pir ji hev divo dîra. Qenaa mumkin tu bixeyrî bes îman natê xeyrandin. Qenaa pir efkaran gêndane bes îman suretik xwe tenkê heye. Ne carekê Mesîh bi yekî re got, Gi te te qenaet kiriye, ser qenaetê te ez te rolmê dikim. We 20 carna telemîzo got gi te qenaet kiriye? No, qenaet tune ye. Wele min qenaet kir, min jî qenaet kiriye. No, no, qenaa qenaa tiştekî însanî ye, tiştekî wek meşaîrê însên e. Mumkîn hîro qenaetê min bi tiştekî hebe, ez ser Facebook ser tiştekî sêr kim û qenaetê min jê re be. Bes îman ne wanokî ye. Emîn ya heba, rojek ji roja Lûqa di vê bajarî de ye, ala fikra wekî vi zemanê me noko cîhaz pir tune bîn, cîhazê wele ê ew ê semaat qulaqê xwe ke seke nabdê dilî te çiqas e filan tune bî. Îhtîmadê pir ser çi bî? Îhtîmadê pir ser e'şeba bî. Û bi min re bifikire, bi min re bifikire bi heyatî Lûqa, gi Lûqa tuxtir e, gi Lûqa tabîb. Her kesek dihat tiştek jê re xeber dida û bi nexweşiyê gi nid difikirî eke çi derman pê dê, eke çi e'şab li hev de wînê. Ha? Kesekî mufekir bî, kesekî baqil bî, kesekî Xwedê hekimê de bîye. Ne, ne şexsekî û ez şexsiyen ez, ez ji vê şexsî dielimim. Ez vê şexsî dielim û ez îhtîram dikim vê şexsî lenî şexsekî xwe rehet kiriye, şexsekî mekanetê gênde heye, ciyê gênde heye di nav milet de. Rojek ji roja ji rojek ji roja Lûqa 20 kesek bang dike di bajarê Antakya de bi navekî navî gênde Yesû el Mesîh. Eheba wî mirine. Rojek ji roja piştî vê telîm, piştî vê felsefê, piştî vê diyanet, piştî Bolos, Lûqa li Roman dinere, Lûqa li diyanetê Yunan dinere, Lûqa li eşxasê ê derin heykelo îbadet dikin û derin timsalo îbadet dikin û di dilê Lûqa do sualek heye, heq çi ye? Rojek ji roja dî şexsek bi bajarê Antakya ketî û dibêje, Yesû el-Mesîh konê we xelas ke. Yesû el-Mesîh heq e. Yesû el-Mesîh tenkê ew Xwedê ye. Her feraxek di dilê we de, her bîrek di dilê we de, her sualek di dilê we de wî nikarin bibînin illa cem Xwediyê em çêkirine. Û hew jî Yesû el-Mesîh e. Lûqa tuxtir e, Bûlos ne tuxtir e. Lûqa, mumkin Lûqa ji Bûlos rindtir zanê. Bes tiştê Bûlos pê e'lan dikir ne heyel û heq bû. Tiştê Bûlos e'lan dikir dengkirinê Bûlos tiji bû ji quwetê Xwedê, tiji bû ji hudûrê Xwedê. Ji ber wê wextê Lûqa dengkirinê Bûlos bîst. Ev dengkirin ku ewel car ez di emrê xwe de dibîsim. Çi til quweta vê şexso pê deyn dike? Kî ye vê kes ê pê deyn dike? Û ne bes wano, hegir gem Încîlê Lûqa heftê tê bi hevdu re bixwînim, Bûlos şehedeliqî dike, dibêje, Ez honokî bîm û Yesû el-Mesîh ez xeyrandim û Yesû el-Mesîh ez xelas kirim. Û Lûqa. Gul Bûlos dinê. Hel vê şexs rost e? Hel vê şexs heq e? Zanin eheba Lûqa nagot wala felesofê me jî wanokî dibên û Lûqa nagot wala ehna çîm em epê hesî wano cûnî min tevizî maneta heva rost e. Ser atîfê xwe naçî. Wîn zanin û Bolos ke tuxtir Dengkirin ew ê Lûqa ke textir dengkirinê Bolos fehs dike. Şexsekî zana ye, şexsekî xwenda ye. Ji ber wê ne hemo bi meşair dengkirinê Bolos qebîl kir. Wîn dibînin Lûqa çi kir? Fehs kir. Lûqa pirs kir û Lûqa çi kir? Tedqîq kir. Ez dixwazim çor oyato bixwînim. În kane kesîrûn qed exezû bi te'lîf qissa fîl umûr el muteyeqîne indena kema sellemeha îleyne lezîne kanû minzul bid'e muayînîn dîsa şayfîn xuddamen li kelîme re'eytu ene aydan îz qed tetebba'et kul şey fi tedqîq her tiştikî hot deynkirin ez bi pêkên diketim ez min fehs kir ez sergên di sehirîm Min ne îmon kir îmanê min ne ebes bî. Ne bes em dibînin Lûqa ji me re xeber dide. Ji ber wê îmanê Mesîhî heger gi kesek ji te pirs kir ser îmanê Mesîhî, îmanê Mesîhî xwe venoşêrê. Heq ji xwe notirsê. Me mexhere heger gi kes heq pirs kir. Û em dibînin hîro çiqas ji miletê me kurmanc heye. Hîro çiqas kes heye dibêje Încîl muherref e lê Încîl nexwendine. Hîro çiqas kes heye dibêje Încîl hatiye xeyrandin lê neh carekê Încîl dest xwe kirin. Hîro çiqas kes heye dibêje nizam Mesîh nizam çi kiriye, nizam çi kiriye, nizam çi kiriye û ne carekê vê kitab fehs kirin. Wîn zanin xêr e? Sarbînê me û keslombînê me bî sebebê serî me. Tu ji Lûqa tu di elimê şebikî Yûnanî ye ji bajarê Antakyayê ye. Tu dibînê wextê dengkirinê Bolos 20 çû fehs kir. Ez kê fehs kim? Tê bîrê min li mentiqê cem e. Heger ge em diçîn ser tirbo heger ge ge xoca ew ge şêx e ew ge î telqîn dike î miri bîkûn em li toliyê ne me deng nebîstiye bes î kêlek me dibêje emîn ez jî emîn. Ez nobîsim dibêje çi? Deng notê min. Ez nobîsim bes dibêje Di malê te de, di malê te de ne caro Încîl vekirine û ne caro ser Încîl xwendine û ne fehs kirine û ne bi pê ketine û ne xwe û ne xwe rehet kirine te dibêje çi? Încîl muereb e, muereb e. Maqûl e vê heq Xwedê ji te re îlan kir tu bêlê. Û tu pê here dîkoncî heretê we dibêje çi tu pê reyê dîkoncî keve bes hûn zanin xêr e. Bolos ew ê Lûqa nefkirî xelkê ser min bibêje çi û nefkirî xelkê wila şolê şolê zibînid min negî rûmet. Pişê Tatar dibêjin, Erê erê em zanin bes natin kinîsê. Mumkin birokî te ye, mumkin xokê te ye, mumkin ji aîlê te ye. Îro ez dixwazim ez bibêjim xokê min birokê min. Ez ji xwe sêr li me sêr dikin jî berî tu bi Mesîh re bibêjê no bibîs. Berî tu ser Încîl hukum ke, bixwîne. Ji Lûqa bielim, Lûqa çi kir, tu jî wa bike. Lûqa jî wek min û te umemî ye. Ne ji şebê Xwedê ye, ne ji miletê Xwedê ye. Hew jî wek min û te umemî. Bes hûn zanin Lûqa çû heq nas kir? Xwe rehet kir. Fehs kir. Pirs kir. Ne bes wano. Her kesekî Yesûa mucîze vê re çêkiriye, Çiya cem gende. Ez dixwazim îxtîbarê te bîsim. Mesîh çi kir di heyatê te de? Mesîh çi kir di heyatê te de? Mesîh çi kir di heyatê te de? Te ecêb dibînê, te ecêb dibînê, eşxasin hene nokotên, mesela ji min pirs dikin, ê dibêje ex Hemûdê çi reyê te heye yozmîşkirî ye lem yelid we lem yûled? Ê ji tekna dînî min Romanî bî. Ê ji tekna Me'bed Artemîs îbade dikir. Ez jî wekî te bîm. Ji min pirs ke Mesîh çi kir di heyatê te de? Ji min pirs ke te çi tişt mumeyez dî? Sebebê kirmanc noko derin kinîsê ne bes in wele dînî xwe xeyrandin. Lenî wextê hatin kinîsê telîmeko mumeyez bîstin. Telîmeko tiji bî ji hudûrê Xwedê. Telîmeko başqe bî. Me pê hesî û Xwedê pêş me kir. Xwedî wîn ho qolê digerin û vê sualê di dilî we de ho qusûl li cem Mesîh e. Li cem Mesîh e. Ê min şexsîyen wextê ev ewel car ez çûm kinîseyê min şûr 20, min got heva ser heyatê min deng dike. Heva ser heyatê aîleyê min deng dike. Û min heyatê xwe di Încîl de dî. Û Încîl heyatê min xeyran. Bes îro dixwazim ez te re bêjim. Heger gihîr û kesek ji te pirs dike, dibêje sebebê te derê kinîsê çi ye? Tu kanî jê re xeber de? Ew no. Heba, heger gi Xudanê te ji te pirs dikin, tu dibêje tu derê kinîsê, tu musteed e, tu heq ji gendiyê re xeber de? Ew no. Min zanin ji min maq herin? Ji min maq herin? Ededek pir mezin? No. Min zanin xêr e? Em dixwazin îqna bin tiştê kol û bavê me pê îman kiriye. Ne tiştê Xwedê ji me re e'lan kiriye. Em dixwazin ê seqafê bi me re dibêjî seqafê bi çi muqtenî em dixwazin bi wê tişt muqtenî bin. Ne tiştê Xwedê ji me re xeber dê. Van eşxasê ser Facebook û deyn dikin û van eşxasê ser TikTok û filan der ji gendî û pirs ke tu ser Încîl deyn dikê te Încîl xwendiye? No. Te xwe rehet kirî te pirs kiriye? No. Tiştê tê de yotiye yozmîşkirin tu çû zanê muherref e? Bes. û lîlesef lîlesef Mesirî miletkî honokî tê tehdîdkirin. Lûqa ji teqlîd çû behes û ji behes gîşt yeqîn. Piştî dengkirinê Bûlos fehes kir, piştî eşxasê mucîzet vê re çêkirine pirs kir û û îxtîbaratê gendî bîstin. Û li enî mêrik li behes Digerî û lenî mêrik mutewadi'e bî, Xwedê vê vê ne'meta jê re e'lan kir. Xwedê vê ne'meta jê re e'lan kir. Ê tiştê tewrî eser eşxaso û li mêkirinê min me'nê vên aîlatno û ez şexsîyen ez dibêjim heger gi dilê me honokî dêşê dilê me ke kinîse honokî dêşê dilê Xwedê çûwe. Tu dibînê meselen eşxasin tên hatin kinîseyê cem gindiya efkar hebîn, cem gindiya mu'teqedat hebîn, bi şêxo îman dikir, bi hicêbo îman dikir, bi nizam çi îman dikir, bi nizam çi îman dikir û hat û 20 û û û xeber da kinîsê xeber da got heq hanokî dibêje, încîl hanokî dibêje, Xwedê hanokî e'lan kiriye û piştî piştî çiqas sal heger giş kinîsê bi dûr ket bifte lê heyatê xwe yê berê. Biftilê hewtî xo ê bere. Îro dixwazim ez te re bêjim, tu li heq digerê? Dixwazî te heq nas kê? Heq mu'len e. Lûqa ji me re e'lan dike, dibê heq mu'len e di gotinê Mesîh de. Heq mu'len e di şexsê wî de. Wîn zanin? Wî Încîl Lûqa gî yozmîş kir, bes bi manê bi vê şexs Sewfîlos re bêje bibêje, Min ne îman kir an ebes. Û min ne îman kir an atîfê û min ne îman kir li enî ez çûm kinîsê û min ne îman kir li enî ez tuxtir bîm. Min îman kir li enî min xwe rehet kir û ez bi pêk hetim û min behs kir û Xwedê ji min re e'lan kir vê heqa. Seba wîn herin mentiqê xwe xelkê ji we pirs ke. Xelkê sebebê îmanê te ji te pirs ke. Û li te dimînê tu kê çi cewabê bêdê. Li min dimînê ez kê çi cewab bêdimê. Ya tê bibêjê piştî tu ji Bûlos bi dûr ket bibêjê xelos van eşxasê Artemîs îbadet dikin ez jî wekî wan bim. Xelas na serê min bi serê vê xelkê. Bes ez dixwazim ez bibêjim rûkê em ê bisekinin li pîşê Mesîh. Li pişê Yesûa Mesîh. Û Mesîhê bibêje te vê heq te nos kir, te vê derman te nos kir. Bes, te çi kir vê derman? Min zanin eheba Lûqa ke hew tuxtir. Ez vê meşhed, ez vê meşhed texeyul dikim. Ez vê meşhed texeyul dikim. Lûqa konî êşekê xelkê sivik bike. Bes Lûqa nikonî gunehê xelkê of bike. Mêjiya tuxtira. Malûmat, şoda û ehsen talîm biriye û ehsen. Milet tê cem gindi dibêje edêşê mişkilê min honokî ye. Konê êşekê gindi sivik bike, bes nikonê gunehê kesî av bike. Bûlo Lûqa konê birîn derman bike, bes nikonê xelkê xelos bike. Ji ber wê wextê Lûqa vê tuxtir dî, tuxtirê rostî dî Yesû el-Mesîh ê konê ne bes bedenê însên çêke, konê nefsê însên jî çêke, konê ruhî gindi jî çêke. Got xelos. Ez ji vê pirtir çi dixwazim? Wextê Lûqa heq nas kir, neftilî mihnê xwe li bî şohêd ji korê Mesîh kirî re. Mustehîl e şexsek heq nas ke û vê heqê ji xwe re veşêre. Mustehîl e kesek heq nas ke û bi vê heq deyn neke. Lûqa hoqo sol li vê li vê ne'met digerê û dî. Û hîro em ke kirmanc biştî hoqo sol em ser kê dixwînin? Ser Lûqa. Û em ê heftit pêş em ê bixwînin heftit pîşê de em ê bixwînin ser Lûqa. Lûqa çi şehde li qê dike ser Mesîh? Kam pê bisekinin ji kerema we? Mumkin tu li me sêr dikê Mumkin tu li me sêr dikê ew mumkin tu li viderê ye û hîn tu difikirê eceb heq çi ye. Mumkin hîn tu di dilî ye, mumkin hîn tu mutşewêş e eceb heq çi ye. Mumkin tu ji mêj tê kinîsê û mumkin tu li me sêr dikê bes hîn te heyatê xwe teslîm Mesîh nekiriye û hîn tu dibêjê eceb heq çi ye? Xêr e xelk tiştekî dibêjê û kinîse tiştekî din dibêjê. Bira dixwazim ez te re bêjim heqê Xwedê mu'len e di Încîl de. Bes Xwedê naxwaze bes em sêre bihezînin. Heto Mesîh naxwaze îmanê Mesîhî vê tişt ber me naelmînê. Naxwaze me tiştê fehm nekiriye bes em sêre bihezînin. Lê hîro em ji Lûqa dielimin, em pirs kin, em behs kin, em tedqîq kin. Lenî îmanê me ne ebes e. Îmanê me ne ebes e. Yesûa el-Mesîh tiştekî heqîqî, îxtîbarek heqîqî di heyatê min û te de çêkir. Heger ku te hîn vê îxtîbar tehm nekiriye, ez dixwazim ez te re bêjim, hîro ji Lûqa bielim. Te kê zanibê Lûqa çû heq nas kir, Lûqa pirs kir, Lûqa behs kir, Lûqa tedqîq kir. Xwe rehet kir. Mutwadî bî. Her kesekî mutwadî bî, her kesekî dilnizm bî, her kesekî li heq bigere ji dilî xwe de, di Încîl de yazmîş kire Yesûa el-Mesîh dibêje, Iqteribû îleyye fe aqterib îleykum. Tu bi heq wî bixweze, tu bi tewadû wî bixweze, tê Mesîh bibînî. Tê Mesîh nas kê. Heger ku te hîn Mesîh nas nekiriye, jê bixweze, bibêje ya Xudan tu li ber min bielmîn, tu min re xwe bike wek Lûqa heq nas kir û heq îxtîbar kir, ez jî dixwazim. Eşxasê te heq nas kirine, Xwedê eşxas natînê bîrê te, ji aîlê te, dêkê te ye, bavkî te ye, xakê te ye, birokî te ye. Ji van eşxasna re li mêke, bibêje ya Xudan wek vê hezkirin te kir hindir Lûqa û Lûqa pirs kir û behs kir û tedqîq kir, ya Xudan ez li mê dikim, ne milet bi me re dibêje çi, şe'b bi me re dibêje çi, em kê honokî bikin, no. Lê Reb te heq î'lan kir, Yesûa el-Mesîh. Heqê te mu'len e di Încîl de, heqê te mu'len e di Kitabê Pîroz de, ya Reb. Li ber me bielmîn. Ya Xudan ez ji ber Xudanê xwe ve tobe dikim. Ez ji ber dêkê xwe ve tobe dikim. Ez ji ber bûkê xwe ve tobe dikim ya Xudan. Ya Reb wek te vê heq ji Lûqa re î'lan kir, tu ji dêkê min re jî î'lan ke. Tu ji birokî min re jî î'lan ke. Tu ji bavkî min re jî î'lan ke. Tu ji miletê me Kurd re î'lan bike. Her kesek dibêje hev heqa miletê me dare. Wîn zanin Pir kes heye ser miletê me difikirê, dibêje manê tîrik tîrik mûnê îmanê xwe xeyrandin, dînî xwe xeyrandin. Bes nizanin hezkirinê û heqê me li cem Mesîh diye dinya alemê gînikonê bi me da. Erê milo bi ê we bê, em manê mûnê hatin. Xwedê mûnê kir cisrek manê em werin heq nas kin. Xwedê mûnê kir cisrek mane werin xwedî rastî nas kin. Mane werin hezkirinê wî rast nas kin. Û naka jî tu mûnê dinê gî bi me de kesik nikonê me biftilînê ji pê Mesîh. Kesik nikonê me biftilînê. Lanî bû esasê heyatê me. Îro dixwazim ez te re bêjim tu kinîseya di aîlê xwe de. Tu kinîseya tu li şixul tu kinîseya. Tu li pîşê xwedanê xwe tu kinîseya. Her kesik zanê tu derê kinîsê tu kinîseya li cîlê. Hel hîro tu vê heq e'lan dike wek Lûqa e'lan kiriye ew no. Kano vê wextê hemû di deqan wext bi rihê pîroz din ku gî gî giştek çavê xwe bigirin ji kerem we be. Gî çavê xwe bigirin ji kerem we be giştek çavê xwe bigirin. Vê sê şûrno bi xwe re bibe. Se'ele, behese we deqqeqa. Pirs kir, behes kir, tedqîq kir. Hel hîro tu tê kinîsê, tu pirs dikê? Hel hîro tu tê kinîsê, tu behes dikê? Hel hîro tu tê kinîsê, tu tedqîq dikê, gotinê tê gotin? Lê bes em serî xwe dihezînin. Ji rihê pîroz bixwaze te re hur bike, ji rihê pîroz bixwaze vê birçîbîn di hundir te ke, ji rihê pîroz bixwaze tu dengê Yesuwa bê li malê xwe, tu dengê Yesuwa bê li şixulî xwe, tu dengê Yesuwa bê li pîşê hevolid xwe, tu dengê Yesuwa bê cî ti lê tu dengê Yesuwa bê. Şebîbê, eşbel, min dengê Yesuwa bin li cem hevolid xwe, li mektebê, li şixul. Hevalid we heq di devî we de bibînin, heq di heyatê we de bibînin. Eya Xudan ez te spas dikim bi navê Xudan Yesual Mesîh. Rihê pîroz ez te spas dikim li enî te çavê me vekir. Rihê pîroz ez te spas dikim li enî te fersend vekir. Em hatin kinîsê. Pir tiştin hebîn em pê îqna kirin bîn ya Rab me pê em pê muqtenî bîn. Lê wextê me hat me heq nas kir. Heqê te îlan dikê di şexsê Yesual Mesîh de. Me dest ji ber heyatê kevin berdo û em bi pê te ketin ya Xudan. Bi me re huri bike em ku nibin vê heq bi Xudanê xwe gînin. Bi me re huri bike em ku nibin vê heq bi bajarê xwe gînin. Ez bi navê Xudan Yesual Mesîh helmê dikim. Şe'bê Xwedê dibêje, Emîn, emîn, emîn. Se'ele, behese, deqeqe.